Ali heli giringe jiberku Seroki Amerika ve murabe heri hezdar ye cihanete bınavkırın. O tişten kulu Washington'a kezibin siyasete ku Amerika revedi be dimeşinel saransel cihane xudal bandore ke mezne jiber ve ekeji net verdigre nabes serok. Amerika sistemek heye dibijin Electoral College. Mane ve eveku desteğe hılbijaran. Dema l'Amerika serok o cigire serok ve gavemrov dikarbece cigira serok jiberku berbijara demokrat jine rasterast je diçin dengdane yani bir dengen gel le be daviye de aliye desteğe hılbijaran ve te hılbijartın. Dema ez veki hemvelatiye ki Amerika denge kadıdım ez seroki nuhul nabejin ez desteğe hılbijaran hılbijarım ev endamın desteği helbijaran serok bir yardımın ki de serok. Hejmara desteği helbijaran pensedu suyu heşte. Pensedu suyu heşt kes dema helbijartın davi hat rünün o bir yardımın ki de serok. Lehemi eyaleten Amerika bili du kujara division Nebraska o Maine hemi eyaletin dil ki dengen zede vergre hemi delegeyen one eyaletin diçe ve partiye. Ve ki minak embejin Virginia sezde delege hene, sezde endamın desteği helbice hene. Eğer partiye A, partiye B yek denk beji zede be fermi hemi sezde delege diçin partiye A. Ve hemen avayı. Embejin Florida kunnaha keberkeye helbijartine gelek hatiye leve eyalete ase bu yecberku gelek bir yerdere biz tu ne delege hene ki eğer partiya B embejin be du denganji bi serket ev hemi biz tu ne diçin partiya B bivi avayı ki can berbijar digeje hejmara dusadu hafte hinge ev parti ev berbijar dibe serok belki de birabeji de bijartıran 2016'da Hillary Clinton 2 milyona pırtır denk vergirdi. Pırtır denk kazanç kırı bu. Le desteği helbijaran hejmaren Donald Trump pırtır bu. Berbeye ki beravajı rejaya dengen prani dengen gel Donald Trump bu seroke
çilo pencan ya Amerika. De dirok Amerika'da çen cara vaha buye. Yani desteği hilbijaran o rejaya dengen rastaka hevdu nagirin. Ev jî wekî me gotî, gavadî jî me got, sistem Amerîkî sistemeke gelek bêmînake damezranerên Amerîkî ev sistem aniye da ku eyaleten, vilayeten bi şeniya mezin, bi nüfusa mezin serverî li ser eyaletin biçûk nekin. Da ku wana nefetsînin. Ji ber ku Amerîkî ji Desatê Brîtanî reviyane pir caran hevil dane sistemeke wiha çêbin ku monarşî dubare nebe. Kesek, malbatek, em bêjin eşîrek, komek nebe desthilatdar. Desthilat hatiye dabeşkirin. Desthilat Amerîkî sebeşiye. Serokê Amerîka, Qasrespî, Kongres Amerîkî, civata senatoran, jora bilind, civata noneran, beşa jêrîn, û dadgeha bilind. Ev her se desthilat Amerîkî dabeş dikin. Pir caran hûn dibînin. Dema serok biryarek de dadgehên federalî ve biryarê dikarin rawistînin. Yani ji ber ev hemî hatiye dizayn kirin, hatiye ayakirin da ku pêşî li desthata gurmusta hesin bê girtin. Da ku aliyek, grubek, partiyek, eşirek, yani jî baweriyek, olek nebe desthilatdar. Niha destê hilbijaran. Yani ev neheştine ku rasterast gel hilbijere da ku Kaliforniya, belki mina Kaliforniya eyaleti her mezin ya Amerika'ya. O gelek delegeyen vehne. O New York jî buxwa New York jî olsa gelek eğer hat ya rasterast bu dengen gel çebuya ters ev ku ev eyaletin mezin denge eyaletin buçuk, vilayetin buçuk, istanın buçuk denge wan kut bikirana. Jiberveye ki ev sistem hatiye anin ku eyaletin buçuk xudan gotun bin. Gotuna wan jî hebe. Niha Kongres Amerîkî mirov bes bike. Kongres Amerîkî de 438 endamên civata noneran heye. Beşa jêrîn. O ew 438 li gor nüfus. Her 10 sal carek li Amerîka nüfus serjimartina nüfusê tê kirin. O eyaletan li gor nüfusa xwe xudan kursî de civata noneran da ku beşa jêrîn ya Kongres Amerîkî. Le civata senatoran yani respiyan akılmendan ev her eyalet, her vilayet tenek du. Kaliforniya jî du ku Kaliforniya nüfusa ve megot gelek mezine o em bêjin istana Wyoming, eyalete Wyoming ku nüfusa ve tenek 500,000. Her du jî xudan du senatorun ev jî dîsa bi heman awayîk da ku civata bilintir ya Kongresê wek hev were temsil kirin. İstanın biçûk neyen fetistandın ji aliye eyaletin mezin ve. Yani ev denge wiha heye 435 mirov serda set zede bike dibe 535. Paytaxta Amerika Washington DC ku em ji niha denge Amerika ji li dereye binge have. Washington DC ji ber ku ne eyalet li gor sistem Amerikî. Yani statüyekin nizam daye. Ne wekî Kaliforniya, ne wekî Texas'a, ne wekî em bêjin Virginia'ya, ne wekî Maryland'a statüyeke ve biçûk heye. Loma jî de senatora ve civata noneran ve ev naye temsil kirin. Bê nonertiye. Le de desteya hilbijaran da se denk ji Washington DC hatiye veqetandin. 435 set dike 535 o seyên ji yên Washington DC dike 538. Bi awayî em digêjin desteya hilbijaran. Yani divê hilbijartina da ev desteya hilbijaran biryare bide ku ki bibe serokê 46 ya Amerika. Ev hilbijartin gelek kes vekime destpêkê de ji got dibêjin hilbijartina herî girîng ya Amerika'ya ji ber ku Amerika niha li rêya xwe digere. Amerika'ya ku heta niha em di mêjiya xwe de di bîro boçuna xwe de Amerika'ya heye ku rêbere cîhanê ye. Taybetî welatên Rojava pêşengiya ve Amerika dike. Ev rol ji piştî şerê cîhanê duduyan hatibû dayîn. O dema peşketinek li cîhanê çedibe, cîhan li Amerika dinere, rol Amerika leşkerî, aborî, siyasî, diplomatik gelek biryardar e. Le di 4 salên borî de dibin rêveberiya serok Trump de ew rol Amerika guherî
هونجو دبینن لما پر جارانم دبیسن پرستین شروبتین کو چما افتشتن کو چه دبن گلو شانویه گلو امریکا چاوات işte bu hadı be jiber ku em pir caran bi awayê klasîk dinirxînin bi rola ku em fêr bûne Amerika bipîvin bi wan rolana Amerika dipîvin loma jî hinek ji me re dijbar tê çima tiştên ku niha çêdibin Brez Trump wek siyasetwanek ev bu xwe siyasetvan qabûl nake dibêje ez kesekê wiha me ku Washington siyaset kiriye bazirganî siyaset jî xetimiye ez hatim ku vê xetimandinê vekim Amerika ji Amerikaya re bixim xizmeta Amerikaya. Yani mirov dikare bêje siyaseta Serok Trump ya 4 salên borî siyaseta netewî ya Amerîkî bû. Ne global gerdûnî ku em hemî fêr bûne li berawa ji vê Amerika paş ve dikişine qalûka xwe. Amerika tîne nav sînora xwe. Di hemen demê de jî sînora xwe jî tixwe bên xwe jî diparêze. Wekî tê bîrave ev dîvarên ku li ser seranser sînora Meksiko hatine o têjî hîn jî berdewam dike tê lêkirin ew hemî yekser li gor siyaseta Trump. Trump dibêje em wekî dewlet Amerîkî bi milyonan dolar pere xeş dikin ji bo Afganistanê, ji bo Sûriye, ji bo Iraqê. Diçin li Almanya leşkerê xwe dişîrin. Tonek pere terxan dikin ji bo Almanya. Netewên yekbûyî. Hemî ji hemî pirtir em diravin ji bo netewên yekbûyî didin. Le netewên yekbûyî dibe hemî cîhan bareve rakin. Bi heman awayî NATO dijî Rusya hatî avakirin. Le Almanya gelek peywendiyên nêzik bi Rusya re heye. Le Amerika jî heqê NATO'yê dide. Yani siyaseta Donald Trump eve ku divê diravên Amerîkî, jêderên Amerîkî, çavkaniyên Amerîkî tene ji bo Amerika û gel Amerika were xeş kirin. Loma jî leşker werin kişandin, werin nav Amerika. Ew leşker jin û merên leşker bigêjin devê bavê xwe heskiriya xwe. Perek û dervetê xeş kirin, were nav Amerika ji bo çêkirina reyan, çêkirina otobanan, çêkirina piran, werin xeşkirin karên nû werin afirandin ev kompaniyên ku kompaniyên Amerîkî ku ji ber erzane karên xwe şandine Hindistanê, Koreya Başûr, Filipîn, em bêjin Vietnam, Meksiko dibe ew hemî karê xwe carek didin vegerînin hundir Amerîka. Bila ev pere xwe bidin karkerên Amerîkî, karkerên Amerîkî ji hêbûna ji samana Amerîkî feyde bigirin. Yani siyaseta Donald Trump ev e. Dema mirov bi vî awayî divê çerçeveyê de binêre tiştên ku 4 salên borî de çêdibin gelek bi siyaseta Trump ve hewdigirtîne. Yani hewdigirin ne tiştekî nû ye. Ve ji ber ku gelek kes pêşbirî dikir ku Trump siyasetwanekî klasîk heta siyaseta Partiya Komarî bi rêve bibe. Partiya Komarî jî di qada navnetewî de gelek tûntir ji Partiya Demokrat. Divên dema dem hat divê em leşkerî jî bikarbînin, bi çekan jî karbînin. Le Trump wekî me gotî ne siyasetwanekî bi wî awayî Trump siyasetwanekî wiha ye ku di xeta netewebûnê diparêze belku were bîravê jî. Yani ew walahiye ku niha ji aliyê Amerîka ve hatiye hêştin hinek serokê Fransa biraz Macron demen davê de hevil dide tijî bike ev rola globalê rola gerdûnê bilîze Fransa û Macron û çend cara jî tê bîravê hinek em bêjin şerên devokî li navbera Trump û Putin Trump û Macron çêbûbû Trump gotibû yani gerdûnî globalizm em dijî vê yekê ne Amerika ji bo Amerîkiyan le biraz Macron jî gotibû ku yani pesna globalizm gerdûnî bûne yani xelkebûne cîhanê balkişan yani mirov dikare bêje ew du xetên cîhanê de sistema nizama cîhanê de du sistemin wiha hene. Le eger mirov gera duyê ye Serok Trump bibîne divê siyaseta heyî de berdewamî mirov bibîne. Yani siyaseta ku niha didome Amerîka bi heman awayî berdewam bike. Pirtir xwe bikişîne nav xwe ji destê xwe ji siyaseta derve çi qas pêkan be bişû leşkerê xwe neşîne leşkerê ku niha li derve ne gav bi gav wana hindik bike hejmara van hindik bike û di daviyê de jî bîne. Siyaseta Trump ev e. O sînoran xwe tixûbin xwe parastî bike. Taybetî Amerîka tene du welat hene hev sînor. Yek Kanadaya li bakur û yek jî Meksikoya li başûr. Li Kanada ji ber ku dewlemend e gelek enerjiyê ne hewcene ku werin Amerîka pirsgirêk tuniye li aliyê başûr penaveriya
kaçakî ne kanûnî gelek belawê ye û Trump jî ji karê kiriye giringiyekî pir mezin ku rê li ber vê yekê bigire. Loma jî avakirina dîwar gavek ji vê yekê ye û ya duyan jî xurtkirina sîstema koçberî ye. Yani tenek kesên ku berê de hatine kontrol kirin, hatine lêpirsîn kirin, destur ji wan re were dayîn ku ew werin Amerîka bi kanûnî werin û berê hatina wan Amerika bizane ev kes kî ne. û niha yani bi milyonen kes hene li Amerîka qaçaxin, ne kanûnî ne. Yani belgeyên wan tune ne û ew pirsgirêkek mezin e. Taybetî dina Partiya Komarî de rexne pir heye ku çima ew kesên ji dewlemendî Amerîka feyda digirin ji bacên ku Amerîkiyên ji rêzê didin ew kes ji xizmetên sexlemiyê, xizmetên perwerde, ji xizmetên derfetên kar feyda digirin tevî ku ev bac nadin. Yani ji ber vê yekê jî Partiya Komarî di vê varî de jî tûn de dixwaze rê li ber koçberiya neqanûnî bigire û hejmara kesên ku tên Amerîka jî gelek bi awayekî pir berbiçav hindiktir bike û her wiha hatina penaberên jî kemtir bike. Lê demokrat çi dibêjin? Demokrat dibêjin rola Amerîkî rolekî cîhanî ye. Sistema nizama cîhanê hewcedarî bi rola Amerîkî heye. Ji ber ku ev rol bi dehan salan e çêbûye û dema di tunebûna Amerîkiyekî xurt e, Amerîkiyek ku bi aliyê dîplomasî de xurt, di aliyê peybendiyên li gel hevalbendên xwe müttefikên xwe xurt, Amerîkiyek ku guh dide dostên xwe hevbendên xwe hingê nîzama cîhanê serober ve serober dibe, tek diçe. Ji ber vê yekê jî keşeyên cîhanê zêdetir bûne. Tunebûna peşengiya Amerîka gelek pirsgirêkên mezintir vedike û Amerîka bi xwe jî hundir Amerîka nikaribe be welatekî ewle eger Amerîka hebûna xwe li dervaya Amerîka xurt neke ew rola ku Amerîka bi dehan salan e afirandiye nabe ku were bi dawî kirin ji ber ku hem aliyê siyasî hem aliyê aborî hem aliyê dîplomatîk hem aliyê ewlehî hem Amerîka hewceyê vê yekê û hem jî hevbendên Amerîkî hewceyê vê yekê. Dema Brez Biden bibe serokê çilo şeşan ya Amerîka ve çaxê em dikarin bibînin ku vegerek ji rola Amerîkaya klasik rola Amerîkaya ku em hemî fêr bûne dibe rolê de caregirin veger em bibînin. Yani ev siyaseta 4 salên davî bi awayekî gelek berbiçav werin terkandin, werin hêştin û Amerîka caregirin bizivire dema Obama, Clinton, Bush bir çerçeveye geçti. Yani ev hemî tabii ku Obama û Clinton demokrat bûn, Bush her du Bush komarî bûn lê wan hemî li hevkirî bû ku rol Amerîka çawa ye. Lê ji ber ku me got Trump dibêje Amerîka xeta netevîbûnê aniyê pêş dibin Biden de carekî din vegera rol Amerîkîya ku klasik çêbe o da aliyê siyaset de jî yani gelek nêzîkî siyaseta Obama. Hem Obama yani Biden bu xwe hemî zanin cîgirê Obama bû. û hem Obama niha bi awayekî pir aktif piştgirî dide wî. Yani loma jî mirov dikare bêje ku ew di hemen demê de Amerîka niha li pêş du rêkan e niha li rêya xwe digere ku here kîjan rê destê çep yan destê rastê. Loma dibêjin gelek dîrokî sedemekî giring jî ev e ku Amerîka carekê din bizivre rola xwe ya cîhanî yan Amerîka di vê xetahiyî de berdewam bike. Ez di vê warî de dixwazim hinek li vir bihêlim belku nizanim pirsên ve jî heye tune ez nabînim min dixwast pirsê ve jî bersiv bikim lê yani mirov eger her wiha me got ew netine hilbijartina seroktiye hilbijartina civata senatoran jî heye li Amerîka her du sal carek hilbijartin têne kirin ew jî ji ber vê yekê ku gel Amerîkî bê nûnertî nemîne her car ew nûnertî werin nûkirin endamên civata nûneran ku me got 435 endamên ve hene her du sal carek dikevin hilbijartinê yani her du sal carek endamên civata nûneran wekî parlamenter wekî millet wekî endama parlemanê li Tirkiye li Sûriye li Iraq di sistema Iraqê de mirov biaxe endamên civata nûneran parlamenterin lê civata senatoran ku sed kesin ew her 6 sal
careke ten hilbijartin. Loma jî civata nûneran hem senatör hem gelek desalatdarin hem bihêzin û hem jî tirsa hilbijartinê zêde tune ji ber ku 6 sal demek dirêje le endamên civata nûneran her 2 sal carek ten hilbijartin. Loma jî pir baldarin ku hilbijartinê bi serketî bin tek neçin dengderê xwe dilxweş bihêlin. Niha sistem Amerîkî me got yani Kongres du bêjin. Qasra spî serok aliyê di destê Partiya Komarî da ye. Civata senatoran di destê Komarî da ye. Lê civata nûneran di destê Partiya Demokrat da ye. Ji ber wê yekî jî dijwartir bûye ku Brez Trump ev 2 salên dawî tiştên ku dixwaze di Kongresê de bide erêkirin, ji Kongresê bide derbaskirin. Ji ber ku divê tiştek bibe kanun pêşî li civata nûneran were pejirandin. Dûre jî heman kanun li civata senatoran were pejirandin. Pir caran jî ev pêk naye. Divê ji her du aliyan levkirinek hebe, her du alî hinek jî daxwazên xwe werin xware. Tiştên ku buxa qebûl nakin, hez nakin, neçar dimînin bipejirîn da ku aliyê din razî be. Salên dawî yên Obama, Serok Obama gelek ji bo wî dijwar derbas bûbûn, çetin derbas bûbûn ji ber ku hem civata senatoran hem jî civata nûneran ketibû destî Partiya Komariya. O Komarî ne değişti ku karname yani rojeva Barack Obama bi cî were. Belki o te birave endame destnîşankirî ye dadgehê bilind Amerîkî Barack Obama çend hewil dabû ku wî bîne peş civata senatoran civata senatoran ya bi piraniya Komarî qebûl nekirdi. Gotibi ku sala hilbijartinê nabe ku endamekî civata dadgeha bilind were hilbijartin ji ber ku biryara gelê Amerîkî gelê Amerîkî dibe biryar bide kî dibe serokê nû û ev serokê nû jî biryar bide kî bibe endamê civata nûneran civata endamê dadgeha bilind. Çima dadgeha bilind li Amerîka pir giring e? Ji ber ku bêşek jî desthilatê me gavadînî jî got. Neh endamên dadgeha bilind dadgeha destûrî heye û ew neh endam heta mirine ser kar dimînin. Yani wek serokê Amerîka ne lîmitkirîne ne sînorkirine be tene 2 caran. Wek hûn zanin serokê Amerîka tene dikare 2 caran yani 8 salan bibe serok. Destûra Amerîkî kanûna bingehînê Amerîkî rê nade. Lê ji bo civata senatoran ji bo senato ev tişt derbaz nabe ev tişt tune ye. Yani senatör dadverên dadgehê bilind heta mirine dikarin li ser karê xwe bimînin û ew jî hemî ciyê ku biryar dide kanûnekî Kongres kiriye. Kanûnekî ku di aliyê Kongre de hatiye pêş li gor destûrê li gor kanûna bingehînê Amerîkî yan ne. Ev dadgeh biryar dide. Niha heta salên dawî balansek hebû, hevsengiyek divê dadgehê de hebû. Lê Donald Trump derfet dît ku gelek em bêjin endamên vê dadgehê destnîşan bikin. Niha bi xanım Bennett berê çend rojan niha balansa dadgehê gelek guherî ye. Niha 6 kes wek konservatîv, wek muhafazakar, wek parêzger te zanîn li Amerîka, 3 jî demokrat. Yani niha tirsa demokratan ev e ku balans nemaye, tirs heye ku dadgeha kanûna bingehîn di berjevendiya Komariya da biryaran bide. Ew jî niha ji ber vê yekê dadgeha bilind pir giring e ew qas gotûbêj ew qas nîqaş ew qas nerazî bûn li ser vê yekê hebû ku demokrat dibêjin Komarî destûr nedan Barack Obama rê nedan Barack Obama ku hîn salek mabû ku ew dadverek nû destnîşan bike ji ber ku Komarî digo bila sala hilbijartinê îsal hilbijartin tê kirin bila gel nîşan bide li aniha Brez Bennett bi fermî 2 roj berê sondxar li qasra spî êdî niha bû fermî dadvera dadgeha kanûna bingehîn. Lê tiştê seyr ev e tiştê balkêş ev e tevî ku hilbijartin li Amerîka di 3 mijdarê ye yani 5 rojmane li peyvajoyê hilbijartinê dengdanê mej be dest pê kiriye. Ji ber hebûna belabûna vîrusa korona gelek eyalet cür be cür yani em bêjin hemê eyalet rê didin hilbijarên xwe ki bu rêka postaye yani vekî nameşandinê dengê xwe bişînin. Ez bixwe jî min ji rêveberiya em bêjin ciyê ku ez lê dijîm min daxwaz kiriye ku
جمرة دنجة من بشينين حتى نها أو دنج بامن سكينية لمن هن دانا قلتيه جبركو از هول dedim بخوخه هرم yani ev rekeke بجارتن دسپکریه پیواژی دنگان دسپکریه رکا دودیا دنگان پشدم هیه لامریکا سیستم قوا هیه اگر تو روزنامه وان بی یانجی جبر کاری که خواه کاری که جواکی کاری که حکومت دبی تو روی بی یعنی نلجی خوابی موافقه هیه تو روز بری روزا دنگان دنگ خواب دی ل این سال او هات چرچوبه و هات برفرکرین نه ایرو 60 میلیون تر انسان دنگ درن امریکی دنگ خواه کار آنینه لما دموکرات دیویژن او سیاست که پارتیزانیه که کماری کردن دونالد ترامپ کریه دیوی دمه ده که بجارتم دسپک کریه به میلیون کس دنگ خود دانه هند چن جیه کو کرسیه کو حتیه والا کردن دادگاه قانون بینگند حتیه والا کردن هند چن و کرسیه تجید کن هون تشته کو پیوانن کو و بخواد بره دانه من پیوانه پشت کن هل دیویژن و اوجی نشان داده اون چقدر به چابن پارتیزانی و مجاره دینرن یعنی گلک رخنه یا ده انکت انده ده پرسنامه انده گلک کس نراز بونه خواهد نشان داده که دویه بو پارتیا کماری یعنی برس ترامپ لبنده انجامن هلبجارتی نبوید که اگر او بخواد به سروک جرک در مافی بی چه ده بو که بی تشتی بکه اگر نه جو بایدن دو به سروک هنگ مافی بی بو که او دستشان بکه کی به دادور yani جبر ويا كي اوجد بجراتو دخل كي جلينج دليزه جبر كو اندام وداد جاي حتى مرنا للسركار دمينن او د جلك مجارد خدان بريارن وقت براوه سال 2000 ده البجارتن تشتي دو هفته سه هفته ببريار دادگاه قانون بنگهين چوبو جورج بوش سروک بوش جبر كو دادگاه بنگهين بريار داكو جورج بوش و خاریه بجارت القزنج کریه یعنی همان سناریو هنه کسین که نها ام بیجن پشت پرده داخل دبیجن دبکو تشته که وها چه به او جبر وی که کماری او قص پالدان او قص گواشتن کرن که دادگاه 6 و 3 برانبر 3 کنترل وان دبه اگر هت فرقی که بچوک درکت جیه بریار هری داوی دادگاه بلنده دادگاه بلنجی پرانی جو کماریا پکتی یعنی او همه بگم spekülasyon yani atmosfer kuru Washington heye demokrat ve avayı dinen jiber ve kişi destişan kırına Hanım Bennett erekrina ve aliye civata senatörün ve bu ya pıskrek pırpırmezin çünkü eğer hat hıbıcartın diyar ne bu o ihtimal heye isal jiber ko megot yani dengdan aliye postaya o dengane peştem tekirin ihtimalek heye kur şava hıbıcartın diyar nebe ki bu ya serketi ki hıbıcartın kazanç kiriye o gelek senaryocu tekirin ku belki her du berbijarcı 269 denga vergirin 269 de pensilo suyu haşt hinge senaryoyun din çedbe ku veçağı belki ama de halaka din de sıbe du sıbe dikarın van senaryoya pırtır bas bakın eğer ve khost le yani dakhazın bal bekşirim ku gringiya dadgah kanunu bengehin eve de aliye de qada kanunu de zagonsaziye de ev qonaqa heri bilin eve ev bir yerdedim jiberbe keji demokrat gelek bitirsin o komarici gelek şabune o bengeha Brest Trump naha bu moral buya ku dadgah bilin 6 برانبر 3 کتیه یعنی کنترل وان او بلکو دیروگزان 10 سال 5 سال 10 سال 15 سال پاش پاش خو بنرن او د سروکتی ترامپ بنرن سرکتنا وی هر مزن دبکو او به یعنی دانینا سه دادوران د دادگاه قانون بنگهین دا وکی ما گوتش برکو او حتی مرنا دمینن yani eğer tu 9 salı bir 7 salı bir hatta ki tu bikari bağ fi bikari bukhni meclise kardike tu ser veki qazi veki dadver demini lobaji gringe yani gringe ku evtiş hatiye peş yani tabi kul berkul derve naye ditin roja ve ameriki hemi hatta du rojberi hemi ev bu kutadgiha kanunu bingeyn sedem yekşi sedem ebe veki prensip hatta naha
dema sala ku hilbijartin heye partiya ku piraniye kontrol dike nahile dibêje reserokê nû û aynı bi heman awayî partiya komarî rêne da bû Barack Obama ku kesek ku ew dixwaze bike dadver bîne pêş civata senatoran û pêvajo bide meşandin lê komarî bixwe wiha nekirin partiya demokratî dibêje eger em bûn eger di civata senatoran de em bûn piranî bila kes ji me hevî neke ku em vê pîvanê careke din bicîbînin ev pîvan şewitiye niha di li Washingtonê te gotûbêjkirin ku derfetek li dest demokratan heye eger ev bibin piranî niha bi sê dengan komarî piranî ne yani civata senatoran de komarî piranî ne niha lê pirsname anket o bîro boçun di kutene kirin nişan didin ku şansekî mezin ya demokratan heye ku civata senatoran jî bixin destê xwe yani piraniya civata senatoran jî bixin destê xwe vêga ve serok kî dibe bila bibe karê destê demokratan xurttir dibe eger birez Trump carekî din hat hilbijartin dibe wek du salên daviyê birez Obama buxa serok bû li tiştek ne dikarî bû derbas bikire ji ber ku kongres yani her du beş destê komariyan da bû lê du sal berê di hilbijartinên 2018 de Partiya Demokrat piraniya civata nûneran dest xist carekî din girt ve çaxê çi bû Trump neçare ku tiştên ku dixwaze derbas bike bişewire demokratan bişewire eger demokrat kabul bikin dikarin niha divê bû paketek hebûye paketekî alîkariyê ya duduyan ji bo kesên ku bekar mane karsaziyên ku niha iflas dikin topa betine ji ber koronayê yani gelek kes aborî Amerîka dilêriz e ketiye rewşekê pir xirab û aborî jî ekonomî jî çeka herî mezin ya serok Trump aborî bû dû ez karsazim ez kar diafrînim aborî Amerîka di dîroka de nehatiye dîtin baş bûye xurt bûye li piştî korona hat aborî dilêriz e aborî ketiye gelek rewşekê xirab yani kartekê mezin de destê serok Trump de dest vî çûye ji ber ku rewş xirab e bi milyona kes bekar paketek dudiya diviye bahata derbas kirin berê hilbijartinê da ku kesên ku niha dahatiya wan tune kesên ku nikarin kira xaniya xwe bidin kesên ku nikarin em bêjin zaroka xwe bişînin xandingehê tiştê wan tiştên pêdivî bikirin ji bo wan alîkarî bahata kirin hem ji bo hemwelatiyan rûniştvanan bixwe û hem jî bo kompaniyan cur be cur lê ji ber ku her du partî li hev nehatin ev paket heta niha jî derbas nebûye komarî tiştên ku komarî dibêjin giringefar cuda ye tiştê ku dibêjin demokrat dibêjin cuda ye demokrat dibêjin karker çîna navîn xwendekar dibêm çavê xwe bidin wan kesan lê demokrat dibêjin kompaniyên mezin kompaniyê ezmangarî kompaniyên çêkirine hilberîne dibêm wana pêşve bikin ji ber ku eger ev pûçbûn kar nayê çêkirin yani gelek waran da cudabîriyê wan hene lê heta niha ev tişt derbaz nebûye Trump dibêje tiştên ku demokrat tînin pêşmin nehewce ne pûç û wala ne demokrat jî dibêjin na tiştek ku ew dixwazin em nikarin kabul bikin ji ber vê ku ev asêbûnek heye ev paket nehatiye derbas kirin ev paket jî gelek kes gelek hemwelatî li bendê bûn ji ber ku rewşa aborî li vir pir xirab û Amerîka welatekî pir buhaye jiyan buhaye ji ber ku ne devletekî sosyal e her tişt hemwelatî neçarin buxa xwe bidin yani xwendin doktor lênerîna zarokan şandina wan ya kindergarten ciye baxçeya zarokan hemî malbat buxa didin ji ber vê yekê jî yani zehmet e ne vekî Kanadaya ne vekî Amerîkaya Amerîkî hewce bûn çavêre bûn ku ev paket derbas bi paket nehatiye derbas kirin çima behsa vê yekê dikim yani eger qas destpî destê de be kongres her du beş ne destê de bin yani beş ekçi kongresê ne destê de bin hinge tu zehmetî dikişînî siyaseta xwe bidomînî bimeşînî rewşî heyê niha demokrat geşbînin ku civata senatoran bikeve destê wan û ew ê bikaribin hejmara dadgeha bilind ku me got neh kesên bikin zedetir bikin pirtir bikin 13 bikin 15 çünkü dest da kanunu bingehinde nabêje ku nikara were yani hejm nabêje çend hejman dibe çend bin wekî pratik wekî kiryarî neh kesene lê destur dadgeha kanunu bingehîn reddide ku hejmar were zedekirin demokratçı dibêjin ji ber ku komarî hemî bi partîzanî
wan tiştana biryar didin. Ne de berjevendiye Amerika'da ne de pîvanên ku hatiye rûniştandin da lek li gor xwe dikin. Em jî çima hejmara be zêde nakin dadberên demokrat bînin da ku ve carek din balanse bînin, hevsengiye bînin. Yani ihtimalek wa heye ku eğer civata senatoran ket destê piraniya demokratan beçave hem hejmara dadgeha kanûna bingehîn zêde bikin û serokê nû dibe revşe de eğer ev senaryo pek var yani Joe Biden kesin nû dadbera nû destîşan bike ku ve dadgeha bilin ciyoxa bigirin ve çağa jî bi awayî bi operasyoneke wiha bi pengaveke wiha demokrat dixwazin ve role ji xwe re dagirin. Yani tiştekî wiha senaryek wiha jî heye ne tene veyeke. Yani ji bo derbazkirina kanûnan yani civata senatoran gelek giringe vekî me got her eyalet, her vilayet çi nüfusa be 5 milyon be çi 500,000 be her yek vek heft tane xudan du senatorun o senatör jî gelek giringin yani gelek kanûnên ku eyaletin cür be cür tane dayîn gelek biryarek hikûmet edin erka davî adresa navnîşana davî ew dadgehe loma jî giringe ku ew civata senatorane ji ber vê ki demokrat hêvî dikin ku ne tene seroktî Amerîkî her wiha civata senatoran jî bi dest bixin da ku bi wê awayî li gor gotina wan dibêjin yani ev bixwe dibêjin tiştên ku ew zararên ku di 4 salên davî de hatiye dayîn cara gidina bikaribin çê bikin bikaribin ava bikin yani di loma li bilî hilbijartina seroktî Amerîka civata senatoran jî pêşbirkeyekê kebirkeyekê gelek giring e li Amerîka tê şopandin bi çavekî pir baldarî tê şopandin yani ji ber ku civata senatoran beşa herî giring ya kongreseye yani ev ihtimalê ki wiha jî heye demokrat dikarin civata senatoran jî bi dest bixin de hemen deme de hilbijartinên li hîn kursiyên civata nûneran jî tê kirin ji xwe demokrat niha di rewşa heyî de piranîne piraniya xwe berdewam bikin û hemî hem qaqas respî hem jî du bêşên kongresê bi destê wan de be ve çağa mirov dikare bibîne ku dikare bibîne ku siyaseteke demokratan salên pêşiya me de bi cî werin. Yani ev siyaset çawaya yani Biden dibêje Trump gelek derfet daye reberên otokrat reberên ku guh nadin demokrasiye û bi nav jî dike Putin Kim Jong-un em bêjin Erdogan navê wan jî dibêje Trump gelek rûdaya wan gelek pêşiya wan vekiriye li beramber wan gelek nermre maye ji ber vê yekê jî rol Amerîkê lawaz kiriye sis kiriye dema ez hatim ez rê li ber Çînê bigirim ez rê li ber Rusyayê bigirim bel Tirkiye bigirim li em bêjin li Koreya Bakur bigirim yani Biden soza helbesteke tuntur dide da ku Amerika dibin serokatiya wî da pêk bîne yani mirov dikare bêje ji ber vê yekê gelek pasport bêjin ev hilbijartina dîrokî ye ji ber ku yani Amerika 4 salan davî de ketiye rekekî di ber reke de berdewam bûn yan fitilîn zivirandina reka berê yani bijare ew e lê heta niha yani pir dijbar e ku mirov bêje gelo niha rev çi ye kîjan partî di pêş daye kîjan berbijar ve bibe serok çima ji ber ku di 2016 de sedî hema sedî sed anketan pirsnameyan hevbîr bûn ku Hillary Clinton dibe serok û Donald Trump kes ihtimal nede da seroktiye Donald Trump ji ber vê yekê jî niha bawerî ji van kompaniyên anketan gelek şikest diye û demokrat bixwe jî xwe rexne dikin dibêje me ew qas her tişt wekî ku em bêjin têr ketine hatina hundir lepê me destê me me xwe lawaz kir ku em Hillary Clinton serokê desthilatî me ye kes bawer nedikir Trump ne di nav partiya wî de û ne di nav bîra giştî de kes ihtimal nede da Trump û serok niha vê care îsal tevî ku hemî anketan da em bêjin CNN, Washington Post, New York Times
یو گاو همی انکتن کو به اعتبار برزگرتی هم بیشین همی دبیشین بایدن 5 سده حتی 10 سده هنگ جبان 10 پرتج 10 سده در پیشتره لپیش برز ترامپ yani hemi ihtimal dedin ki Trump hında bike le belki me goti caradın ev azmun ev serpahatiye ki xarab dehele ku kes nebe pişras nebe çibe yani an hamji rojane de şopinin dağıfın hebe nöneren her du partiyana dağıfın hevkarana dağıfın hevkaren ku için de şopinin yani gelekez detirsin ku peşminiyek bikin tahminan bikin yani ana ha penc rojmane kemtirişin penc rojmane براستی مرو نکاره بشه کی و سرکرتی به جبر که هم جارادن بدی حتی سری خالد درکتن شش درکتن وانکت افرس نام افراپرسی و همجی نه بجارتن نه به پرانیه دنگانه پرانیه دسته بجارانه جارادن چما برس ترامپ سرکرتی ببو لامریکا پنجی ایالتن هندزانن جوان نزدیکی 40 جوان 38 جوان رنگوان دیاره لامریکا برواج جهان چپگری سورل جهانه لامریکا چپگری yani aliye çep şine le komarı yani dest raste sorun sembol olan file o demokrasinin şey kere yani Amerika'da sistem hanek bir avayı kardike le yani lomaji yani bir avayı tırs heyeku peşbiniyek verekirin direp şehide yani murab dikare beje Biden ji dikare kazanç bike Trump ji dikare bibe dikare vekhev be tabii ki ihtimal ki pir buçuk beji ev tuşt heye le ezmuna cara davi ditirsin alem herkes ditirse ku peşbiniye bike le dema murov basa karaktera eyaletin Amerika bike ji 38 çıl eyaletin Embejin hejmarek jwan hejmarek diyar jwan şinin jelad bejin eyaletin şin niviji embejin eyaletin istanen sorun ev nayen guhartın veki minak Kaliforniya hercar demokrat kazançtık o New York ev demokrat kazançtık beraber ve embejin Mississippi komariye embejin Carolina başur komariye ev nayen guhartin jukha dengewan zede tişt na guharin jiberku eniyawan diyare le henek istan henek eyalet division swing state yani eyaletin guharin bar eyaletin biryarder eyaletin ku renk piwazi pembeyi division de her hırbijartine de ev den guhartin dengewan balans hevsengiye khradike caradın çıma ev kompaniyen ankete şaş derketin, evkas şaş derketin. Jiber ku eyaletin ku Barack Obama biribu, Bill Clinton biribu, o herkes bek demokrat zane. Ev çun derbazı aliye Trump'u. Dema usa bu, embejin Pennsylvania yakışman bu. Pennsylvania, Wisconsin, Ohio, jika Florida hercar kada peşbaziyeye, kada kebirkeye. Hem hecmara vezede bistuna kes, o hem ji gelek her de parti niziki hevin. Kijan parti digre te biraber min gabadil baskir sala 2000 da disa Florida bu ku. Her davi bir yer da bu. İsacı hemen tişte. 2016 anda ev eyaletin ku Hamid Gotun Partiye Demokrat Hanım Hillary Clinton kazançtı ki ev çun hela Trump. O bir farkı ki pür buçuk. Yani lehinciya embejin sedi yek gelek gemtir. Le jiberko sistem de bejet tu bir yek dengeci vaxi tu bedek yek dengeci kazanç biki bir yek dengeci tu bibi hemi delege de biniyate loma abu sedem ku Trump beser ketibu ve ana haji ev senaryo ev ihtimal disa heye murov nizane le Ohio çiçebe murov nizane le Massachusetts çiçebe murov nizane le Pennsylvania çiçebe le Wisconsin çiçebe murov nizane le Carolina Bakur çiçebe, murabnizane Florida çiçebe. Yani gelek seyre ev
dibin sedem ku tahmin neye kirin, bir rekupeki neye tahmin kirin, bir rekupeki bir avayeki rast neye peşbini kirin, jber ku kes nizane çiye. Faktörün ku dibin sedem avayeki bir kez caradın ne çubun sersin doka. Yani şey Ali Grant Trump hez ne dikirin bejin ezide gıxbidim Trump. Lomajı demahat Trump serketi bu herkes şok bu. Yani ihtimalle ki vaha heye disajı heye le ve kime goti ev eyaletin ku belki bername sibede de rojin peşte hem dikarın pırtır basava swing states bakın eyaletin vilayetin bir yerder bakın pırtır henek agahi statistik bidine be hem dikarın bir freyici bas bakın yani disa bijartin te ser one vilayetan ev bir yer bidin le farka isal ya ji sala 2016 ebe de sala 2016 anda farka ku Hillary Clinton rejaya Hillary Clinton le peş Trump dora 5 sede bu. Sedi 5. Le vecare le gelek van cihan ev rejahin bilintire. Hinek cihada de gece de hinek cihada ji dehanji derbaz dibe. Loma demokrat be baver edibijin ku vecare tamamen ama bigirin jiber ku fark mezintire naha Trump nikane ve farkı kem bike. Le Obama çen rojbere hişyari da bu dengderin demokrat, bijerin demokrat ku tutuşt ve kadiyayı hesap nekin hasibidin hatta keliye davi kar bikin ku dengi xabedin kesen ku dostu hevalon xa hişyar bikin abharin dengdane dengi xabedin yani jiber dibijin dema zamanete devete ji şire şevtiye tabi mas ji pifti di zani ev tırs vek dibijin vek bebeş ev revş naha Amerika ev revş heye loma jimro dikarabeje ku yani dema jimek tepirsin rojdamanı kule Amerika'na tahmin tüyeçi tahmin biki em neverin yani em brasti desme de pezanin tuneye jiber veselemeye jiber ku rastaha ne be denge gel tehel bijartın le be deste bijaran electoral college tehel bijartın o electoral college kebirke ki peşpaziye ki gelek meydani heye de kadede kes aliye ki berbiçav ne peşe korona hatiye per kez bir rojane bir haftane denge khadane ev deng nahad bir rekam mail postaya digenin ber hevdekin henek ci nahilin ku ev deng bana hejmartın hatta roja bijartine لما جاء بتن عم بالك تنا ديبو كرن تنا هيلان حتى كو رجع بجارتنا بره يعني قالك فاكتور هنا وكورونا هي هنا كاس يعني نورن هرن دركبن يعني جبال وان فاكتور مرون وانا حمي بنا باهف توبي سر هبك اف فاكتور دبن سدمكو مرو نقاربه پیشبینیک بك تخمینک بك لا از هدي اما برنامه خود داوی بکن yani belki hani Gotland David Karın bejim ku yani Kılıçart'ın naha Partiye Demokrat Daliye Partiye Demokrat tiştekidin cudajı bu de Salabori'de Hilbijerin piştavanın Bernie Sanders ku aprani gencin hortun one ev hers bu dema partiye Revebriye Partiye Demokrat buha peşya Hillary Clinton vekir bu gelek juan ne çün sersin dokan. Xeyidin silbun, torebun, behecin ne çün sersin dokan. Le vecare demokrat bejin Amerika desmediçe. Amerika hıldı beşe, uç dibe. Loma dibe herkes her sersin dokan. Ne dema cudabiliye, ne dema silbuniye, ne dema xeyidiniye. Hebuna Amerika de goti beşkirin. Dibe herkes her sunduka lomajı rejaya beştar bu ne peşikler bu ne dibe bijanatine de bilintire ev rejaya dengdane bir reya postaya o reya dengdane peşdem teditin ku belki me goti dagabadim jigot 6 milyon pırtır kes hatta ha dengdane ev nişan dedi ku yani beştar bun pre disa belki çavderiyek Amerikan Afriki ev به آوایی که گلک بلاوی چوبون پشکریا اوباما ل هلبجارتنا بوری نچوبون گلک جوان نچوبون
İsal te çavderi kirin ku Amerikan Afrikî rejeye ki xurt tevle hilbijatine dibin. Koçber ku gelek koçber siyaseta biraz Trump rexne dikin. Ew bi awayekî giştî Latino yani Amerikayên ku Latînî resin ku ji welatên Başûr Amerîka ne Meksîko û welatên Başûr Amerîka ne ew jî bi awayekî bilind beşdar dibin û dîsa jin ji ber ku berbijara cîgira serotiya Partiya Demokrat jin e Kamala Harris ew bixwe ji dayîk ve Hindistanî ye ji bav ve Jamaîkî ye hem reş e hem koçber e yani ew dibin faktör ku pekatiyên civakê ku belku 2016 de ew qas heveskar neçibûn ser sindoqê vê carê herîn ser sindoqê dengê xwe bidin ji ber ku ew dibînin yani wekî dibêjin ya hero ya mero ya Amerîka dest me diçe Amerîka ku teda cihê tune tê yan jî Amerîka careke din rakin serpiya Amerîkaya ku em nas dikin Amerîkaya ku em dizanin careke din bivêjinin beramber vê yekê komarî dibêjin piştevanên Brez Trump dibêjin ew gelek ji wî razî ne pêxweşin dilgeşin ji siyaseta wî dibêjin tiştê ku Trump kiriye gelek serketiye Trump zarokên me ji çiyayên Afganistanê ji sehrayên Sûriyeyê vedikişîne tîne male pere Amerîka tîne pere sinorên me diparêze Amerîkî careke din Amerîkî bûne tîne pêş ne kutu Amerikî reşî, Amerikî Latînî, Amerikî Müslümanî, le Amerikî tîne pêş kompaniyên ku Amerikî ku heta niha derve bûn ew neçar dimînin careke din bizivirin vegerin nav Amerîkayê ew jî dibe derfet ku Amerikî karkerên Amerikî pirtir kar bikin cotkarên Amerikî ku ji ber rêveberiyên bereyên Amerikî stûyê xwe li hember Rusyayê li hember Çînê taybetî Çînê Aliyê Bazirganî de Aliyê Aborî de li hember Çînê dengê xwe nizm kiribûn, stûyê xwe xar kiribûn, xwe tevandibûn bi xera Trump Amerîka careke din serê xwe rakiriye, gurmustê xwe daniye ser mezeyê û ew jî hêza me nîşan dide yani ew bingeh ku Brez Trump anî ser desthilatê ew bingeh li ciyê xwe disekine ew bi wî gelek serbilindin û hez dikin ku 4 salên din were ji ber ku ew dibêjin niha demokrat ciyên ku demokrat lê desthilatdarin eyaletên ku demokrat hene bajarên ku demokrat kontrol dikin tevlî hevî heye pirsgirêk hene kaos hene serî rakirin heye dijî polîsan dijî rêveberiye dijî desthilatê bi xera Trump nîzam Amerîkî tê parastin niha Partiya Demokrat ketiye destê sosyalistan ketiye destê kesên marjinalan ji ber vê yekê jî eger Trump ser desthilatê nemîne dibe ku Amerîka bibe welatekî komünîst welatekî zordar ew bibe awayî dinerin yani levandina piştevanên Brez Trump ji Partiya Komarî jî bibe awayî ne yani mirov du wêneyên gelek ji hevdû cida dibîne her du jî hevdû tawanbar dikin lê mirov dikare bêje ku yani piştevanên Brez Trump awayekî pir mezin hîn piştavî digirin gelek ji wê razî ne ew hez dikin hêvî dikin ku ev 4 salê din ser desthilatê bimîne da ku Amerîka mezinbûna xwe bidomîne wekî hûn jî zanin yani slogana duruşma Brez Trump çi bû em Amerîka carekî din bikin welatekî mezin welatekî hêzdar ew jî rexne bi rêveberiya Obama'ya ku Obama Amerîka çin bisand Amerîka stûyê Amerîka xar kir Amerîka lawaz kir lê Trump carekî din Amerîka xurt dike make America great again wate ev e Amerîka carekî din bivêjine rakir serpiya û ew piştevanên Partiya Komarî gelek pêxweşin gelek şane ku ew pek hatî heta niha lê wekî min gotî ez hêdî niha em dawiya bername tên em hêvî dikin ku ew bername ji were bibe alîkar hûn jê razî ne ku hinek ji were bibe alîkar sistema Amerîka baştir fehm bikin ji ber ku wekî me gotî ji derve dijwar e çetin e mirov bizane hêviya me ew e ku ji were hinek hebek bejî tozek bejî bibe alîkar em di bernameyên sibe de û rojên pêşeme de hinek mijarên spesîfîk berbiçav lêhûr bûn li ser wan lêhûr bûn li ser wan bifikirin
ev naha becare mexos lenirine ki geçti bidine ve Frankırnak de geçti bidine ve vene ki geçti çerçeve geçti Diyarbakır le de bernameyin peşiyama da mehine pırtırsan mejara bisakinin taybeti em bejin mejara siyasete derve rojlata navin o emzanın yani ez bu xaş zanım em belki denge Amerika jizanın ku siyaseta derbare Kurdan Kurdin herama Kurdistan'e Kurdin Türkiye Kurdin em bejin İran'e o taybeti Kurdin rojava jiber ku Kurdin rojava de salen dabi de nahan nönertiye Kurdan dikir Washington'a herkes be nabe wan Kurda dizane Kurda rez Kurda digre bere yani Kurd veki ez canaj dibêjim di beşdarbûna xwe de televizyona de berê Kurd vekî mağdurên Helepçe de hatin nasîn belengaz rebenno li piştî şerê Kobanê vir ve tekbirina Daişê Kurd vekî merxas vekî egît de nasîn gelek Amerîkî rez di Kurda digirin lê Loma jî dema biryara vekişîne ji Sûriye derketibû Amerîkî rabû bu serpiya em de bernameyê pêşiya de pirtir babetên wiha binirxînin taybetî jî çi bi Kurda re peywendîdar e çi dikare ser berdewamkirina 4 salê din ya Serok Trump ve çi çebe eger Joe Biden bibe serokê çilo şeşan em çi bibînin çi pêşbînî bikin ji Kurda re çi başî xirabî çi qencî çi nev qencî çebe em hemiya بوره گوتبش بکنم جواره بنرخیرن از نها و سپاسیا و همیه دکم از همی دارم کو برنامه بدلیبه جوه رجامن اوه لاوا دکم تکرار دکم کو هون نرین خواب بمره پارو بکن که اون چه دفکرین چه پرسه و هنه اگر هون بپرسن باش دبازی هبل بدم برسیز بکم yani tiştek kokun ziyade dokazın bızanın balabay dikişine jibare buya merak hamle bendene em dikaran em hez dikin bir avayji bersiva bikin bername ligor ve çebekin jiber ko arman cama eve ko em jibare bibin alikar ve rojnalwanen ko Amerika diji bi salan Amerika diji bi siyasetwanen Amerika dedin distinin bona dağıfın dişopinin hun em jibare bibin pirek ku hûn baştir fehm bikin jiber ku hilbijartinên Amerîkî hûn jî zanin destpêk dêjî got ne tenê hilbijartinên welatên Yekbûyîn Amerîkayê lê ji bo selanser cîhanê gelek girîng bin ev ji armancameyê ku bi van bernameyên wiha ez û hevkarên me em dikin em hez dikin jibare bibin alîkar eger hûn jî bi nêrîna xwe nêrîn têbînî pêşniyar rexnê xwe bernameyê me dewlewend bikin em ê spasdar bin em ê gelek şabin ez ji niha ve ser navê emê hevkarên xwe ji Washingtonê pênc roj berê hilbijartinê ji Washingtonê kin niha bin baranekê dijbar da ye baranekê xweşik da ya maye û bin niha bi dehan bi sedan hezara kes bi doran da ku dengê xwe bidin ez xatir ji me dixwazim hêvîdarim ku bername bi dilê we bû heta bernameyê din bimînin di xêrê xweşiyê de êvar baş.